Şewtandina zeviyên çandiniyên cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê berdewame ya herî dawî jî doh bi sedan donîmên genim û ceh li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê hatine şewtandin. Ji derên Xwecehî ji nava bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê jarkêra ragihandin, doh şemiyê agir bi zeviyên genim û ceh yên cotkarên Kurd li gundê Xirbe, Xezal, Til Erbîd, Çolê, Ebûzêd yên bi ser bajarê Amûdê vekete. Erê li gorî heman jêderan da nezanîn ku encama wê şewatê de bi sedan donîm ji zeviyên cotkarên Kurd hatine şewtandin. Roja pêşema borî jî li her du bajarên Hesekê û Amûdê bi sedan donîmên genim û ceh hatin şewtandin. Ku li gorî jêderên Xwecehî ji her du bajaran jarkêra ragihandibûn ku li gundê Mexlûca yê bi ser bajarê Hesekê ve li gundê Rengo yê bi ser bajarê Amûdê ve 106 donîm ji zeviyên çandiniyên cotkarên Kurd hatine şewtandin. Eke jêderên Xwecehî da nezanîn ku 20 donîm li gundê Rengo yê bi ser Amûdê ve û 140 donîm li gundê Mexlûca yê bi ser Hesekê ve hatine şewtandin. Roja duşema borî jî li sê goşeya navbera bajarê Amûdê û Hesekê û Qamişlo de bêhtirî 30,000 donîm zevî şewitî. Ji alî xwe ve rêveberiya çandiniyê ya rejîmê li Hesekê ragihand ku heta niha li seranserî navçeyên parêzgeha Hesekê 70,000 donîm ji zeviyên ku bi genim û ceh hatine çandin rastî şewat û ziyanî hatine. Erê li gorî wê rêveberiyê ku derdora 18,000 ton genim û ceh ji ber şewatê hate ji destdan û bi wê yekê ziyaneke madî mezin digihêje cotkaran û got jî ku bilindbûna pileyên germê û hişkbûna berhemên genim û ceh û nebûna valahiyan navbera zeviyan de rê dide agir ku zû û berfireh bela bibe. Hevdemê berdewamiya şewtandina berhemên cotkarên Kurd rêveberiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD nirxê çewalên vala giran kiriye ku ji bo her çewalekî vala 1100 lîreyên Sûrî destnîşan kiriye. Di beramber de rejîm tenê 700 lîreyên Sûrî ji bo yek çewal destnîşan kiriye. Cotkarek jî dipirse ji bo çi PYD nirxê 1 kîlo genim û ceh ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye erzantir kiriye ku di heman demê de nirxê yek çewalê vala ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye girantir kiriye. Herwiha rêveberiya PYD nirxê kirîna 1 kîlo genim û ceh jî ji nirxê ku rejîmê destnîşan kiriye erzantir kiriye.